Herî dawî jî 30 malbatên Kurd yên xelkên Efrînê dema ku vedigeriyan boy bajarên xwe, boy gundên xwe hatin radestkirin bo PYD ji aliyê rejîma Esed ve. Vê mijarê li gel mêvanê xwe Birêz Ebdurehman Apo, mêvanê me yê stûdyoyê da ku ez li gel wî vê mijarê gotûbêj bikim. Birêz Ebdurehman hevdema te baş be, spas ku tîro mêvanê me ye. Radestkirina 30 malbatên derbederên Efrînê serçava boy ji aliyê rejîma Esed boy PYD çawa tê şirovekirin? Xêr û silamet bê. Veger ez vegera Kurdê di meyê Efrînê li Efrînê berdewam e. Belê. Û mijarekî gelekî pêwîst û girîng e. Penaber veg derbederên meyê Efrînê vegeriyan wexta ku me serhildana vegerê ragihand. Di 50 di mehê pênca de 2018. Piştî dagirkirina Tirkiyê û çeteyên bi ser ve Efrîn dagirker kirin di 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 hejdî sisiya de piştî du heyvan me ragihand veger serhildana vegerê. Ji wê demê de pêl pêl vedigerê û rastî astengiya tên tevî ku dijwar e, zehmetî tê de heye, veger, kuştin jî tê de heye û girtin jî heye gî tiştê heye bes alem dibê ez kê vegerim. Tevî ku em bimirin, bimînin li ser xakê xwe, li ser xaka Efrînê, yanî ew jiyana baştir e ji wan re. Baş e, birêz ez axaftina te birim, te behsa astengiyan kir. Te got yanî tevî ku rastî astengiyan tên, rastî gelek zehmetiyan tên lê tevî vê yekê jî rijin ku vegerin ser zêdên xwe derbederên Efrînê. Çima behsa wan astengiyan bike? Yanî rastî çi astengiyan tên derbederên Efrînê dema ku vedigerin? Wexta ku alem derketî ji Efrînê, Şandin hepsek mezin nav lê dibe muxeyematê Şehba, kampayê Şehba. Ew di bin sîstema rejîma Sûriyê de ye û alîkarê wê û alavê wê jî PYD ye, PKK ew ya PKK jê re dibêjin. Di wê wextê de alem kirin mertal ji xwe re, kirin zîndanek mezin, dor wê kampê hemîgî kirin bombe, bombe çandin, bombe çandin ji bo ku alem nikaribe vegerê. Hev ji alîkî, di alîkî din de Yani rêkeftinek xuyayê heye di navberê rejîma Sûrî û rejîma Tirkiyê. Rêkeftinek heye. Ino dixwazin yani derbederên Efrînê ji Şehbayê vekazin derek din, deverek din, ne werin Efrînê. Rêkeftin navbera rejîma Esed? Esed û rê û wana gor peymana Adanê. Sala 1988 û tadilatê wê peymanê hene. Rêkeftin xuya dibê, her derê xuya dibê. Bi amedbîna Rûsya yani wek hêzek navnetewî di wê ewê de heye. Vêca ew rêkeftin heye di navberê wana de ku derbeder hîn ji Şehbayê herin derek din ber Sehraê Reqê herin. Yani wê derê de herin. Lê mixa yani berê bi rastî jî derbederên me yani temam tê zanin ino hatin xopandin ji aliyê PYD de wexta şerê li ser Efrîn çêbûye. Di heştê siya de bi dagirkerinê Tirkiyê hatin. Temam der bi der zanin û hatin xopandin. Hatina wana kampayê Şehba jê re digotin hey vebdû du hûn ê vegerin. Bes xuya bû dirêj dike û hewaldanin hene ku wê wê penaberên me wê derderên me gi wana ji wê derê bineqlînin derek din. Yani ji ber wê Alem û xelkê me yê Efrînê, Kurdê me yê Efrînê girêdayî xakê xwe ne, girêdayî zîtunê xwe ne, girêdayî xak û bav û bav û warê ciyê xwe ne. Baş e, birêz yanî çalakvan gelek caran di bultenên me de amaje pê kirin tevî rêgirîkirin li pêş vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe. Her wiha bi taybetî ew derbederên di nava kampên Şehbayê de ku ew derbeder bi riyên qaçax vedigerin ser zêdên xwe. Niha eger em vegerin ser radestkirina 30 malbatên derbederên Efrînê ev nîşana çî tu çawa şirove dike ku rejîma Esed wan radestî PYD'ê kir? Wexta ji destpêkê de alem zane girtin li pêşê wan heye, kuştin jî heye. Bes tevî wê jî dixwazin vegerin ser war û cihê xwe. Yani ji ber wê îro so malbat teslîm bû, yani rejîma Sûrî radestî PYD kir, PYD radestî rejîma Sûrî dike, Ew ne xem e, ew zanin. Wexta xwe qaçaxî li rê dixin û tên û zehmetî gelekî dibînin, bomba derbas dikin. Bombe hene, bomba derbas dikin û zehmetî heye û tevî wê dixwazin xwe bi xakê Efrînê gînin, berî vê malbetkê. Bi rastî ez dibêjim, zêrê xwe firotin, zêrê xwe firotin û hatin xakê Efrîn. Wexta gihiştin Efrînê xak maç kirin, erd maç kirin, axê Efrînê maç kirin. Yanî zêrê xwe tev de firotin, bes ku werin Efrînê. Bombe derbas kirin ve girtinê rejîmê û ê PYD. Na dixwazim yanî ez bizanibim yanî yanî li gor ev radestkirina ku çêbûye rejîma Esed ew sî malbat radestî PYD'ê kir. Ev yek tê wateyê yan jî em dikarin bêjin tê xuyakirin ku em çawa bêjim peywendî eleqake di navbera di navbera her du aliyan de heye. Ew yek in mamoste yek in. Yani PYD û rejîm yek in. Yek armanc in. Yek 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 in yek in. Wexta Kurdistana Sûriye radestî PYD kirî û nemaze mantiqa Efrîn û devera Efrînê yani teslîmî radestî Emnikî xwe kir. Ew jî emnik ji emnê Sûriyeyê ye. PYD ti carî nabe tiştkî din. Yani ji ber wê çi PYD Yani heman armanc e. Çi rejîma Esed Armanc yek e, armancê wana yek e ji ber ku Efrîn vala bê ji Kurda. Vê jî ez çi dibêjim? Ino niha dem hatiye. Tevî ku zehmetî heye, tevî ku kuştin heye, tevî ku gî tişt heye, bila miletê me di serê xakê ino veger derman e. Veger derman e ew yanî nêlê guhartinek demografî de dir Efrînê de çêbibê. Nêlê yanî devera Efrînê tabekî din were ser. Devera Efrînê deverkî kurdî ye zelal e. Dibe alem vegerê deverê xwe. Tevî ku kuştin heye der heye. Alem bibê dibêjê ma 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 tu xêre venagerî. Ez xêre venagerim. Bi rastî ez ê vegerim û ez pêşiya giya da me jî ez ê vegerim. Kulfetê min li wir derê ye, qiçkê min li wir in, qiçkê qiçkê min li wir in, malbetê me gişt li wir derê ye. Ez jî li bendê yani gotinkê me. Ez jî li bendê gotinkê me ew daxwaz kir ez herim Efrînê. Ger hîro derfet çê bi 5% ez herim Efrînê ez ê herim. Baş birêz yanî te got çi rejîm be çi PYD be her yek in. Armanca wan yek in. Armanca wan Ji rêgirîkirin li pêş vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên wan çi ye? Yanî armanca wan çi ye? Dixwazin guhertina demografî li Efrînê berdewam be? Ji ber ku Zanê dagirkerê Tirkiyê tevî çeta, tevî rejîmê, tevî PYD, tevî hêzên qerebaliq ê din gî yek in, yek sîstem in. Gî armanckirina miletê Sûriyê û miletê Kurd tê kirin. Dixwazin bikin û tê kirin. Yanî wexta ku miletê vanê di xota erebê xot ê nav lê dibin dineqilînin Efrînê. Wexta ê Der'a tînin Efrînê. Wexta ê Humsê tînin Efrînê. Ev gî jê me bes jê teğyîrek demografî çêbibê. Dendir Sûriye teva de. Vê ca li Efrînê gelek zehmetî li ser me heye. Ji ber ku Kurdistana Sûriyê me digot Efrîn e, Kobanê, Cizîr e yanî hev e. Lê wexta ku wexta rejîma Tirkiyê wexta ku ez Efrîn radest bibim yanê min radest Kurdistana Sûrî tevî radestî min biye. Yanî rejîma Esed û PYD hevpeyman li ser guhertina demografî li Efrîna Rojava Kurdistanê. Yanî zanê ez rejîm rejîma Sûrî tolê xwe hal didê a 2004 a yanî ew serhildanê li Qamişlo çêbiye wê serhildana Kurdistana Sûrî heta Efrînê dirêj kirî tola wê wê wextê hil didê. 220 esker me Di leşkeriya neçar a rejîma Sûriyê de hatin kuştin ji ber ku digotin yanê xwe xwe dikujin, xwe derdikin bes rejîma Sûriyê ew nakuştin. Wê tûrî çareser nebû rewşa Efrînê. Rewşa Efrînê ille dibêjin bila guhartinek demografî radestî pkk kir PYD nav lê dibe. Ji 2012 heta 2018 nikarî wê tiştê ji wana PYD dihat xwestin nikarî bikira. Vê cara destî rejîma Tirkiyê kirin li gor peymana Adanê salê 1998 a. Belê, zor spas ji bo mêvanê me, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Ebdirehman Apo îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê. Gelekî spasiya te dikim. Spas li ser axaftinên te.